Belê temaşevanê hêja niha jî çalakvanek ji nava Efrînê li gel min e da ku em bizanibin rewşa Efrînê di vê dema niha de bi taybet xweparastina ji koronayê çawa xwe diparêzin xwe derbas dikin. Birêz dem baş eger tu dengê min dikî di destpêkê de ji me re behsa wê yekê bike hûn wekû Efrînî li wê derê hûn çawa xwe ji koronayê diparêzin? Dem baş. Dem baş. Em niha li mal rûniştine. Em teqrîben ji Efrînê, ji miletê Efrînê 50% ew 60 li mal rûniştine. Ema êdin darin tên karê xwe, dikanê xwe û karê xwe dikin. Lê lakin îro mizgeftê bang kir ku Em dixwazin hûn di malê xwe de rakevin û rûnin ji bo va nexaşiya bela nebe. Ji nexaşiyê jî li Efrînê li misteşfa eskerî heye berî vê bi deh roja halak hatibî ew tehlîla wî şandibîn Tirkiyê, li Tirkiyê gotî tişt tune ye de ema li ser vedişêrin ew rastiyê nizam û duh jî li li nexweşvana şara dîsa halak derketibû lê lakin birin çûn Ezazê ew birin Ezazê jinek bû. Yanî ew ew bi vîrusa koronayê bû birêz ew kesê ku birine Ezazê. Gotin feyrûza korona ye lê lakin heya niha tişt bêlê nekir. Baş e. Ama da li bûrin. Çend nexweşî çend nexweşxane niha li Efrînê vekirî ne û di kar de ne? Nexweşvan di misteşfayat gî hene, gî di kar de ne. Lê lakin heta nakna tişt bêlê nebûye ama da korona li cem me heylê tune ye. Bes du wek miştara gotî du halek li şara çêbû li gundê vê re dibên Gobeleka. Belê. Pîrekek bû ji ji muhacirîna bû. Birin birin misteşfa şara ew ji wir riviya bî tişt tişt piştî wê bi beriya polîsê biribûn Ezazê gotî tişt tune ye. Belê. Ema piştî wê çi derket em nizanin. Baş e birêz Hezir Tecewol yanî heta niha qedexekirina hatin û çûnê çima nehatiye ragihandin tevî ku li seranserî Sûriyê li deverê di bin destê Qesedê de em bêjin yanî Sûriyê û her wiha yanî cîhan bi giştî qedexekirina hatin û çûyê ragihandine. Çima li Efrînê heta niha qedexekirin tune ye yanî Hezir Tecewol tune ye nehatiye îlankirin. Bi Xwedê heya duh tişt qedehkirin tune bî. Duh camiyê mizgeftê bang kir ku na em dixwazin bi bi dengê Sultan Vêdê a Azadî ino xeya milet di malê xwe de rûnin. Belê. Lê heta niha kes iltîzam nekirî. Ême teqrîben 60% Me iltîzam kiriye. Baş e. Birêz. Ama ê ê ji derve hatine iltîzam nekirine. Baş e. Gelek kamp li Efrînê hene, gelek derbider yan jî erebên ku ji bajarên Idlib û Xota hatine di nava konan de dijîn, di nava kampan de dijîn. Ew çawa yanî têkiliya wan bi nav bi nava bajaran re diçin û tên yanî çawa ew tedbîr hatine standin ji bo wan kampan? Heya niha mamoste miştara got heya niha ti qedehkirin tune ye. Duh gotin mizgefta bang kir û cêd mizgefta bang kirin got nabê kes yanî pir herê were sûkê di malê xwe de rûnin. Îro berî vê bi teqrîben bi saetekê saet nîvekê dîza mizgeftê bang kir El iltîzam bî buyûtikum yanî bi erebî di malê bi bi kurmancî di malê xwe de rûnin. Bes kesekî bes ana heta niha kesî di erebê ji ji derve hatine heya niha iltîzam nekirine kesî. Ê iltîzam dikin em ê xwediyê Efrînê em iltîzam dikin. Baş e. Xwedê we jî biparêze birêz. Em jî bi hêvî ne ku xelkê me yê Efrînê jî pabend bin, multezim bin bi wan biryaran û di malên xwe de rûnin. Gelek spas çalakvanek ji nava Efrînê li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Ji Efrînê ez ê berê xwe bidim Kobanê. Çalakvan yan jî rojnamevan Ehmed Kobanê li gel min e. Dem baş Ehmed, me dît ku li Efrînê. Xemsar in, kesî ku pabendiyê bi wan rênmayên tenduristî nake. Li Kobanê çawa qedexekirina hatûçûyê derbas dibe, xelk çawa pabendiyê pê dikin? Temam, silav silav û rêz ji we re û temaşevanên hêja ê Ark TV re. Belê ji Kobanê piştî qedexe çûna qedexe çû hat çûn hatina qedexeye a ragihandî a îdara Rêveberiya Xweserî a a tevî ser PYD'ê de çûn û hatin qedexe bû ji ji hêzên ewlehî ên asayîşê ên hêzên trafîkê gişkî tê de beşdar in. 80% belkî milet multezim e ji ber mizgeft jî ban dikin hemû kes malê xwe de bibînin van nexweşiya ke yanî alemî ye, cîhanî ye û pir xetîr e. Ji ber vê yekê jî mihelat gişkî têne girtin ji bi istisna seydeliyat û ên ê mawadên xwarinê ji saet hefta de dest pê dike heta saet çara dest pê dike diqedê mihelat têne girtin gişt multezim dibin. Bi istisna ê seydeliyatan û ambulansan halatê ambulansê û ê nexweşiyan va halatana tenê navê astengî wan re çêbibin. Birêz Ehmed, Belê birêz Ehmed, nirxê kelûpelan çawa ye? Te behsa wan kir, te got bi tenê ew dukan, ew markêt vekirî ne ji bilî dermanxaneyan. Nirxê wan biha bûne çawa ye? Nirxê wan musteqir e çawa ye? Walla nirxê wana bi xwedê nirxê wana gelekî bihabûn çêbûye ji ber ku lêreya Sûriyê miqabilî dolar pir zêde bûye. Ji ber vê yekê nirxê û pir biha bûye yanî em bê madeyên ê kel û belê xwarinê ê vexwarinê ê giştî xasetê ê şîrî em bêjin ê zarokan va halatanekî biha bûye ji ber ku dolar biha bûye. Ê didiya jî ji ber ku kêmayî tê dikeve Kobanê û ji ber rêveberiya xweser jî em bên rêveberî ê temwîn Kobanê em bên îsala qut dike darê ji me ji mentiqê Minbicê, ji mentiqê Cezîrê, ji mentiqê ê Reqayê xirat dikete Kobanê. Va multezim in qut divê xwedî dikanan, xwedî markêtan darin xirat ji ew ê tîne ji va Gundên ê em bêjin bajarên derdorên Kobanê tînin. Baş e. Xaseten Minbicê. Birêz tu rewşên vîrusa korona tu halet li Kobanê hatine tomarkirin? Na bi xwedê haleke muştebe hebû bes wa hala jî derket înfluenza li mûsimiyê bû temam. Wa halatayê jî yanî di hesbê îxtîbaran elhamdulillah ne rast bû. Înfluenza mûsimiyê ba mehê de em bi gî zanin li Sûriyê dest pê dike. Gî înfluenza mûsimiyê bû ji elhamdulillah derbas bû û tiştên de li Kobanê elhamdulillah. Baş e. Tîmên pizîşkî, tîmên tenduristî çawa bi karê xwe re dibin, çawa xizmetan pêşkêşî xelkê dikin? Ew dikarin rûbirûbûna koronayê bibin? Walla bi xwedê tişkekî zeîf bûn ji alî karê wan de heye halî xasete yê karê ê tenduristî ji ber ku kêmasiya ê ceran heye ê cerê em bê cerê xazê yê kusocînê heye ji ber vê yekê jî munezemat tune ne ku deam bikin tenê îmkaniyet em bêjin mehelî ne îmkaniyet meheliyê jî ne kafî ye ku va halatana miraet Belê. De yan bê cîhanî de nikanin miqaweme bikin vê misaxê. Ji ber Kobanê jî mentiqakî ney biçûk e û ney mezin e jî û pizîşkî ên Hîlal Ehmer li Kurdî êjin Hîva Sora Kurd Derdikê misteşfên ên Rûsî li vê derê hene, ên em bêjin ên mecanî ê wanê ew hene, ji ber vê yekê em nikane ew bikin. Yanî kêmayî heye tişkekî. Gelek spas birêz Ehmed Kobanê rojnamevan ji bajarê Kobanê li gel min bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.